Roja 26 ê Çileya sala 2015 hêzên Kurdî karîn bajarê Kobanê bi temamî ji bin destê çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal DAIŞ rizgar bikin. Piştre jî dest bi operasyonên rizgarkirina gundan kirin. Rizgarkirina gundên Kobanê li ser çend qonaxa hat. Pêşdeçûna hêzên Kurdî jî bi awayekê berçav dihat dîtin. Ew jî bi piştgiriya topxaneya pêşmergan li ser erdê û firokên hevpeymanan li ezmanê Kobanê bû. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ku taybet e bi zanyarî û amarên Sûriyê û navenda wê li Londonê ragihand ku heta niha 332 gundên Kobanê hatine rizgarkirin. Bi rizgarkirina wê hejmara gundan re hemû navçeyên rojavayê bajarê Kobanê û piraniya navçeyên rojhilatê başûrê bajêr ketin bin kontrola hêzên Kurdî de. Li rojhilatê bajêr jî hêzên Kurdî gehiştine kargeha Lavarj ya çîmentoyê û gundên derdora wê heta gehiştine sînorê îdarî yê parêzgeha Reqayê. Li başûr jî gehiştine gundê Sirrîn yê ku ji 26 ê Çileya borî ve ketiye destê DAIŞ de. Ji dema destpêkirina êrîşa çekdarên DAIŞ bi ser Kobanê di 16 Eylûna sala 2014 ve 1442 çekdarên DAIŞê ji regeznameyên cuda hatine kuştin. Di nava wan de 60 çekdarî kiryarên xwekujî encam dabûn. Di nava rêzên hêzên Kurdî de jî 561 kes şehîd bûne. 26 şervanên grûpên Artêşa Azad a Sûriyê jî di şer û pevçûnan de şehîd bûne. Ji nav hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê jî yên ku rojê sihê cotmeha sala 2014 derbasî Kobanê bûbûn û amaje hene ku di demekî nêzîk de wê bi temamî ji wî bajarî vegerin piştî armanca xwe li wir pêk bînin, pêşmergeyek bi navê Zêrevan Ekrem Mizûrî şehîd bibû. Niha serê sedê heftî ji bajarê Kobanê wêran bûye. Lewma pêwîstî bi dubare avakirina bajêr heye. Derbeder û koçberên Kobanê jî hîn li kampên Bakurê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê ne. Tevî ku hejmarek ji wan vegeriyane warê xwe.